Yani bu yemek mi olur Allah aşkına ya? Yani bak. Yani yemek değil. Ya. Ana jviya zeylenmiş bu. Doji anne, doji avna na vat işte bir ara. Avya na Ana ana evye do ya iru e. Evye iru e. Doji at ya aynı o. Çi atmış doji zeylenmiş. Ya maka bayat be bayat. Aynısı. Skada çi goşte tütke? No, no, no. Kartona salama. E bu dün goşte tütke zeylenmiş. Goşte tütke tine. E do bu. E do bu e. E do bu tütke. E iru jiyo. Banana bu. Ama biçne farkin ya tamashevan nejal wir ku serba amede veya Benji xwendekar bi gumana ku ji xwarina dibistanê bi jehrî ketine heta niha rakirine nexweşxaneyê. Li gel min Ferhat Parlak heye û rojnamegere ji Farqînê û rewşê jî ji nêzva dişopînin ne tenil bi gundê anê gundê ku em lê navê çi ye gundê çirkê ye bi navê wî ye Tirkî Tokluca'ye belê li bira ji gundê dinê jî xwendekar tenil vî gundê perwerde dibin ji ber ku zarokê vî gundê nîvroa diçin malê xwe xwarin dixwin û rewşekî xirab ji bo wan nîne lê ew zarokê ku ji gundê dewr û berên çirixê tenê li bira perwerde dibin wate û xwarina xwe li bira dixwin û ew bi vî cariyê ketine û ez ê ji rojnamevan û Ferhat Parlak bipirsim kêko merheba. Merheba serçavara. Ji doda tu rewşê di şopînê te çi bêjî? Belê doda berê êvarê ji me re agahî hat ku gotin nexweşxana Farqînê sebî tu jî bûne. Serê pêşî basa di 300 sebiya kirin gotin ku ji meytevê xwarina ku xwarine jê zeylenmiş bûne rakirine nexweşxaneyê ateşê wan hebûne, îshal bûne, sikê wan hêşiyane. Tiştê ku gorê ku me agahî sen goştê tûtkê xwarine û goştê tûtkê ketine. Tûtkê yanî mirîşk. Mirîşk, goştê mirîşkê gorê ku divê jî ji xwe wî goştê bêyin dida o do da em tiştê ku ana zanin nexweşxana Farqînê do heya ana pêncî zarok çûne wê derê ama vî hejmanê dibe ku zêde be ana wek we jî ku dî li meytevê. Vî rengî zarok ji gundan tên veguhestin ji bo û em bêjin dibistanê ye û diçin pêncî zarok nexweşxane lê ji ber ku دو ایوار اشکره بو یعنی دیار بو که زاروک نخواست کمن و درشن دلیوان لحف دود کمن احتمال گلک مالبات که امکان وان تون زاروک خوابین نخواست خانه شنه دبه که حجمار گلک گلک زیده به از ویجی بیج میوی دار یعنی حتی وی کلیه نه قای مقامتی ها فرق اینه نه ام بیجن پارزگری ها آمده نه روی بریا پرورده ها آمده یا فرق اینه نه روی بریا تندرستی ها فرق اینه درباری وی مسئله ده tu da xuyaniye ki ne da ne eşkere ne bie zelal ne bie ujber u jim albat nav metrisi da ne bistek awl tedimena jiddi ta zaroki ne xwaş boy ne xwaş xane hatın ve guhestin livi ne xwaş livi dibistan hane tahmini çah xwendekar neyse 450 hab xwendekar hane brasti eku bi taşımay diçin disid hab arabe hane neyse disi hazar habji sabi hane öğrenci hane kodiçin meytevi avya gundaki her imezine yani çirk gündeki mezene der doğru van günda edeşte teftin çirke taşımalı sistem yani bir arabe bir dolmuş ha tenve deri brasti ana vak vaji kugo şirketi yemek şirketi ecmeli eğitim iş kaymakamlık tüdeki haya ana tüdahu yani ki haya ana ne da dayine o sebi hiç ne hoş ne hiç havşa meytevi dana ambulans ter nakin kudene kedbe kuvan sebiya jiyana xwişî dest bidin ji boy wî ez acîlen gere man sebiya bibin nexweşxaneyê ji wana çareser bibînin viya jî heye ez viya jî xwazim bêjim ji malbatara ê ku sebiyê xwe dişînin van meyteva dayî ku ji bavara dibêjim sebiyê veku sikî wî hêşiya ku emelî bû îshala wî hebe nebêjin cemidiye sermasendiye hûn bawer kin zeylenmiş bûye wî bibin nexweşxaneyê li bira serê bisekinin û li sebiyê xwe li bira li xwedî derê